Dîmenên nav taxa Şêx Meqsûd a Kurdnişîn li Helebê ne. Dîmen pêş nîvroja Şemiyê ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Li gorî çavkaniyên ku ji nav taxê ji Rûdawê re axivîne, niştecihên taxên Kurdnişîn ji bêhtirî deh rojan ve bê elektrîk, bê sûtemenî, bê gaz di nav sir û sermaya vê zivistana dijwar de dijîn. Dayikeke Kurd ku ji neçarî ji Efrînê li taxa Şêxmeqsûdê koçber e, ji tora medyayî ya Rûdawê re bi dilşewatî behsa rewşa dijwar a jiyanê li nav taxê dike. Dewlet in û hûn çi ji me dixwazin? Wan ji me xêr e, wan di vir de kuştin, wan nêzo re kuştin, wan sermo re kuştin, ne non, ne av, ne şîr, ne ne mozût, ne hoz, ne em sermo re dicirifin liklikê me, quçkê me gî sermo re gî qetîne, gî mirine, gî em kê çûkin, kê yenin, kê me çûkin, kê me ku gînin, me çi kirî bi we? Û çima vê filmno vê vê delawirnoy serî me çê dikin? Me kirmon çi kirî Xwedê em dane dinê. Û konin me ji erdê rakin. Piştî Xwedê dayî dinê û konin bi me sihîne rakin. Û nikanin rakin. Krîza tund a sûtemeniyê bihayê keresteyên sereke bilind kiriye. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji taxa Şêxmeqsûdê wergirtine, 300,000 lîreyên Sûrî bihayê yek cereya xazê ye. 13,000 lîreyên Sûrî bihayê yek lîtreya benzînê ye. 11,000 lîreyên Sûrî bihayê yek lîtreya mazotê ye. Krîza tund a sûtemeniyê bandoreke mezin li xwendekarên dibistanan kiriye. Nûrî Şêxo, hevserokê Encûmenên Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, Ji Rûdawê re da zanîn ku nêzî 24,000 xwendekar li dibistanan bê sûtemeniya xwegermkirinê mane. Hisên Omer, Rûdaw.